li gundewarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê revandin û daxwaza fidyeyan beramberî serbestberdanê û binpêkirinên cuda derbarê welatiyên Kurd ji aliyê grûpên çekdar ve û şûnmayên mayînên ku çekdarên PYD beriya şikestinê û veşandinê ji Efrînê berdewam in. Ya herî dawî jî careka din grûpeka çekdar welatiyekî Kurd ji beriya 6 rojan ve revandiye û tanha çarenivîsa wî nediyar e. Li gorî ku birayê Luqman Ehmed İsmaîl li ser torên civakî belav kiriye ku grûpeke çekdar ji grûpên li Efrînê dimînin, ji roja çarşema borî ve li gundê Memala ya ser bi gundewarê Efrînê ve birayê wî revandine bê ku navê grûpê û sedema revandinê diyar bike. Ji derna xwecihî ji Efrînê belav kirin ku İsmaîl ji aliyê firqeya Nehan ya ser bi feyliqa yekem ve li gundê Memalê ya ser bi navçeya Racova hatiye revandin. Luqman Reşîd İsmaîl ji dayîkbûnê gundê Memalê yê ser bê navçeya Racova'ya sala 1974 ji dayîk bûye. Di meha borî de jî bi dehan welatiyên Kurd rastî revandinê hatin û grûpên ew revand bûn daxwaza pera û fidyeyan beramberî serbestberdana wan kiribûn. Hin ji wan malbatan fidyeyeke mezin ji pereyan dan û hin ji wan revandiyan ji ber ku ji malbatê wan nayê wan pereyan bidin ku hin caran dige 8 milyon lîreyên Sûrî bidin. Hin jî binçavkirîne û çarenivîsa wan jî nediyar e. Her derbarê binpêkirinan li Efrînê di meha borî de di bûyerên cuda cuda de grûpên çekdar fişar li gelek welatiyan kirin da ku xelk û kes û karên xwe bi zorê di malên wan de neştecî bikin serbarî proseyên dizî û talankirinê ku rojane rû didin. Her wiha teqîna mayînên ku çekdarên ser bi PYD ve beriya veşandina xwe di mal û zevêyan de çandibûn ku tenha welatiyên Kurd dibine qurbaniyê wan mayînan. Herî dawî di 29 meha dehan de dema cotkarekî Kurd bi navê Elî Beşîr Elî bi bira û biraziyê xwe re hewl didan berê xwe bidin zeviyê xwe da ku darên zeytûnan biçînin li gundê Gulya Jor ya navçeya Raco li gelê Teyra mayîn bi wan û terektora wan de teqiya û di encam de Elî Beşîr Elî şehîd bû û birayê wî Mihemed bi giranî birîndar bû û destê wî hatin birîn û ji bo nexweşxaneyeka Tirkiyeyê hat veguhestin. Piştî wê bûyerê di heman rojê de çekdarên yepekê daxuyaniyek belav kirin tê de teqîna mayînê li gundê Gulya Jor li xwe girtin û bi navê operasyonê belav kirin û tometa çetayetiyê û diziya zeytûnan xistin stûyê wan welatiyan de. Beriyan jî li gorî ku ji derna xwecihî eşkere kirin ku grûpeka çekdar ser bi lîwayê Semerqend ve çarşemba borî guvaşgeha gundê Rûtan yê ser bi navçeya Cindirêsê ve desteser kirin û di rêya rêbendên xwe yên di sînorê gund de rê nedane xelkê demsala zeytûnan berf gundên derdorê ve bibin û li ser xelkê ferz kirin ku demsala zeytûnên xwe di heman guvaşgehê de biguvêşin. Li Efrînê û gund û navçeyên wê bi sedan welatiyên sivîl bûne qurbaniya teqîna mayînan û hîn zincîra şehîdbûna teqîna mayînan li Efrînê bi dawî nehatiye. Her wiha revandin û kiryar û binpêkirinên grûpên çekdar derheqli welatiyên Kurd hîn jî li Efrînê berdewam in.